Piştî sîh salan bi neçarî destberdarî pezê xwe bûye. Teyîb Berwarî, ajeldarekê gundê Tirwanşe li devera Berwarî Bala. Ji 500 serêt merr û biznan, bi tenê 200 bizin mayne. Ew ên din ji ber şerê Tirkiye û PKK bi erzanî firotîne. Zarar gihandî me, êkê em aram nebûn û minteqa me neya temîn bû û heme heywanê xwe hemî me firot bi xisaretî, em xisaret bûn gelek. Em neşên derkevîne çiya, pezê xwe bi xwe dan keyn. Em mecbûr în vî biznî jî firoşîn biçin çêne bajêr. Meheke Tirkiye dest bi operasyonên pejayî kiriye. Li navçeyên sinûriyên Dihok, serbazên wan berdewam li dewrûberên gundan dihêne dîtin. Dîmahêk car serbazên Tirkiye li vê navçeyê hatîne dîtin li sêzdehê vê mehê bûye ku li ser vê rêkê bûyne bi şêwê komal komal derbas bûyne. Sinûrê pênc gundan derbas kirîne û li hinek cihan silav kiriye xelkî jî û êk ji wan kesên ku dîtîn kak Saleh bûye û bo me behs bike. Kak Saleh, jimara wan çend bû û kî ve çûn? Jimara wan teqrîben ji 50 heta 60 bû. Karê wan kirî bû eskerî hemî kamil bûn, sîlah bûn. Silav kir erebî silava silav dikire me. Erebî yan Tirkî? Erebî bû. Erebî bû, Tirk jî hebûn nav da. Bes çi ew li gel me neaxivtin. Be ev Ereb Yek bi yekê Kurd jî me dîtin nav da bûn. Gundê Tirwanej 250 mal tê de ne. Niha bi tenê 15 mal li gundî mane. Ew jî bi tenê bo çend rojeka dihên û dizivirine Dihok ji ber metirsiya şerî. Ev teqrîben salê şêstê û heta nûke ev Kurdistane teqotêqa nîne ev gunde 20 nexla hatiye berdanê û dî sotinê. Alan tirsîtin, menteqa hudûdî ye, şerê tê de heye. Sibê de hetayê bi teyar remî ketin û topê topê ne menteqeyê. Şeş meh in operasyona Çirno Qufil ya Tirkiya li sinûrê parêzgeha Duhok berdewam e. Ta niha bi kûrahiya 15 kîlometrên hewayî û paniya 25 kîlometran hatiye nav axa Başûrê Kurdistanê. Nayif Remezan Rûdaw, Devera Berwarî Bala.